Bi hevpeyvîneke taybet ya Ajansa Nûjînhayê dembaş temaşevanên hêja, şoreşa jinan ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi salan e navenda têkoşîna jinan û gelan e. Li vê erdnigariyê xweparastin ne tenê di warê leşkerî de her wiha di warê guhertin û veguhertina hişmendiyê de jî gelek destkeftiyan bi dest xist. Em ê di vê hevpeyvîna xwe ya taybet de xweparastina jinan çima girîng e? Her wiha guhertin û veguhertinên ku xweparastina jinan di qada civakî de di milê hişmendiya mêr de pêk tîne. Rewşa ku li Sûriyeyê niha diqewime xweparastinekê bi çi şeklê li ser jinan ferz dike? Bi giştî li Rojhilata Navîn di nav qeyrana ku heyî de xweparastin ji bo jinan çima weke neçariyeke, weke ferzkirineke û her wiha bi dirûşma Jin Jiyan Azadî li seranserê cîhanê Jin çawa dikarin yekîtiya xwe ava bikin? Em ê van mijaran û gelek mijarên din nîqaş bikin. Niha em li gel yek ji fermandarên Yekîneyên Parastina Jinê, YPJ, Sarya Efrîn re ne. Destpêkê em spas dikin ku hûn beşdarî hevpeyvîna me bûn. Spas xweş, spas dikim. Belê em dixwazin bi vê yekê dest bi hevpeyvîna xwe bikin. Xweparastin ji bo jinan çima girîng e û bi tecrûbeya ku YPJ 14 sal in bi şoreşa jinan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dest xistiye, guhertin û veguhertina ku parastina jinan, xweparastina jinan di qada civakî de di milê hişmendiya mêr de guhertinên ku pêk tîne çi ye? Bi rastî jî ji bo xweparastin Niha bi taybet ji bo jin wekî zindîkî ku di nav cîhanê de heyî, bi rastî di nava gerdûnê de heyî û em dikarin bêjin bi rastî jî piştî sîstema desthilatdariya zilam ya ku xwe bi rê ve bir û li ser vê esasê li ser kedê jin xwe mezin kir û xwe di pir qadan de bi rêxistin kir, tu cihekî ku tê de jin bikaribe hebûyîna xwe îfade bike nebû. Û ev bi rastî jî di nav dîroka me ya Rojhilata Navîn daha daha zêdetir li pêş e. Her çiqas di giştî cîhanên de jî pir jinên şerker, pir jinên tekoşînvan, pir jinên siyasetçî, pir jinên felsefecî derketibin jî lê mixabin evaya nebûye giştî û nekariye bigihîje wê astêkî tevahî jinan bigirê nava xwe de û bikaribê mafên jinan bi wan bidê qezenckirinê. Her yan di hindik welatan de sînordar maye yan jî bi hindik kesiman re sînordar maye. Ji bo vê jî nekariye bibe giştî. Û rastiya ku em di Rojhilata Navîn de jiyan dikin û bi taybet li Kurdistanê yê ku em jiyan dikin, çiqas pêdiviyekî yê şoreşê ji bo qezenckirina mafê netewan hebe, herî zêdetir jî şoreşekî ji bo qezenckirina mafê jinan pêwîst dike bê çêkirin. Dijwariya vê di aliyê şer û di aliyê tunebûyîna siyaseta ku dihat meşandin bi taybet li Kurdistanê li ser esasê tunekirina netewikê, me'elesefî ku herî zêdetir mexdûrê vê yeke vê yekê bû jî hindik jin bû. Yê ku herî zêdetir zerar ji vê didît yek jê jin bû û bi tekoşîna ku di Kurdistanê de hat destpêkirin li ser esasê mafê xwe yê netewî qezenckirin, wek jin jî bo ev ev tekoşîn bo saheyekê ku jin bikaribê di nava vê tekoşînê de cihê xwe bigire û lêgerîna wê yê yê ku bikaribê hebûyîna xwe, îradeya xwe wek jin bikaribê bidê îfadekirin. Yanî lêgerînekî yê nasnameya jin bi taybet di nava tekoşîna azadiya Kurdistanê de hat destpêkirin. Û bi fikr û ramanên Rêber Apo jî derfetên vê yekê yê ku bikaribê jin li ser vê esasê xwe rêxistin bike û bikaribê di nava tekoşînê de di hemû aliyan de bikaribê cihê xwe bigire, bi rastî jî derfetekî pir mezin bû û mirov dikare bêje kî fikr û ramanên Rêber Apo jî ji bo hemû jinan bo cihê azadiyê yanê hemû jinan karî xwe di nava vê fikrê de, di nava vê felsefeyê de bibînin. Û li ser wê esasê bikaribin temsîliyetekî bi nasnameya xwe ya jin bikaribin bidin çêkirinê. Elbet quşolên ku dinya giştî tê re derbas dibe, siyaseta ku tê meşandinê ê ku niha heyî, rastiyekî wisa derdixînê pêşiya me ku tu eger kî bixwazibê mafê xwe qezenç bikê, Mutlaqa îhtiyacê te yê bi xwe parastinê heye di aliyê çekdarî de. Çunkî rastiya ku roja me ya îroj de em jiyan dikin, eger tu ne hêz bê, tu kesekî wê te esas negirê. Wê tu kesekî mafê te ji xwe berê ve nedê te. Ev çiqasa di hemû qadên jiyanê de, yê civakê de, yê siyasetê de, yê aboriyê de, yê rêxistinkirinê de lazim bê jî, lê herî zêdetir pêdîvî di aliyê çekdarî de yê ku hebûyîna xwe bikaribê bidê nîşandanê lazim dikir. Ji ber vê yekê jî yanê hebûyîna jin di aliyê xwe parastinê de taybet di warê leşkerî de mutleqe ev bi hişmendiyekî bi vî rengî çêbû. Yanê em wek jin bê nasname ne, di hemû aliyan de em bê parastin in, di aliyê siyasî de em bê parastin in, di aliyê civakî de em bê parastin in, di hemû qadên jiyanê de em bê parastin in. Ji bo ku em bikaribin di vê aliyê de hebûyîna xwe bidin nîşandan, ji bo me îhtiyac heye ki em wek hêzekî çekdarî bikaribin xwe rêxistin bikin. Û bi rastî jî di şoreşa Rojava de, di esnayê şoreşê de di vê aliyê de derfetekî bi vî rengî hat avakirin kî wek jin li ser esasê bi rihê netewîbûyînê, bi rihê hezkirina welat lê wekî jin bi nasnameya xwe ya jinbûyînê ku ez jî dikarim xwe biparêzim bi vê hişmendiyê karî di vê aliyê de di nava şoreşa Rojava de jî cihê xwe bigirê û bikaribê temsîliyetekî xwe yê bi vî rengî bidê çêkirinê. Elbet wek me anî ser ziman di nava rastiya civakekî Rojhilata Navîn tê de jiyan dike, rastiya civakekî ku îroj em bêjin bi taybet Sûriye tê de jiyan dike. Cihekî bi vî rengî dayîna jin yan jî wê jin bikaribê vê erkê xwe pêk bînê an jî wê bikaribê hebûyîna xwe îspat bike bidê nîşandan mutleqe zehmet bû. Çunkî qanûn in, hiqûq in, adet in, teqalîd in yanê îtarên ku tê de jin bikaribin hereket bikin diyar bûn yanê çerçefa wê diyar bû. Ji ber vê yekê jî bi rabûyînekî yê vî rengî wekî hêzekî yê xwe parastinê çek rabike û bikaribê xwe ava bike wek yekîneyekê bikaribê xwe rêxistin bike û bikaribê di qadên şer de bikaribê rolê xwe bilîzê ne tiştekî wisa hesanî bû ji aliyê civakê de zû hat qebûlkirinê ew wisa zû hat hezmkirinê. Çunkî adet û teqalîdên civakê me diyar in yanê cihê ku jin Di vê civakê de cihê xwe lê bigirê diyar e, ne qadên şer in, ne dervan in, ne siyaset e, ne şervantiya gelê xwe kirin e. Mala xwe de ye li gel zarokê xwe ye, ji vê zêdetir nikarê tiştekî bike. Belkî mafê wê ev jî bi tekoşînên jin a, mafê wê yê xwendinê hatiye qezenckirin, mafê wê yê wîrasetê hatiye qezenckirin, mafê wê yê karkirinê hatiye qezenckirin, lê evana pir ciliz in, pir kêm in yanî wisa Em bêjin bikaribê bi rastî jî wek nasnameya xwe bi îradeya xwe tevlê bibê nînê yanî ne di wê astê de ye. Ji ber vê yekê îhtiyacekî yê bi vî rengî hebû her çi qasa di di nava civakê de di destpêkê de kêm redfiil jî derbikevin yan jî em bêjin wisa hezimkirina vê dernekeve ortê de jî lê bi rastî jî bi bi Hebûyîna xwe di nava qadên şer de dema ku bi beşdarbûyîna xwe ya şer hemû jinan karîn di vê aliyê de cihê xwe bigirin û karî meselen rolekî yê pêşengtiyê bilîzê, bi rastî jî ez dikarim bêjim ev qalibên ku di mêjiyê civakê de hatibûn çêkirinê hilweşiyan yanî şikestin wisa rûxiyan hemûşkî jî. Ji ber vê yekê bîr û baweriya bi hêza jin, bi îradeya jin, bi pêşengtiya jin, Daha zêdetir bû. Heta em dikarin vê bêjin yanê bi rastî di nava civakê me de pir malbatên ku pir bav û dayikên ku bi destê zarokê xwe girtin û anîn beşdarî nava refên YPJ'ê kirin hebûn. Di vê aliyê de bawerîkî yê pir zêde hat qezenckirinê û heta roja me ya îro jî di hemû qadên şer de cihê ku tê de jin cihê xwe bigirê wek hêzikî yê parastinê gel jî di vê aliyê de pir rehet e. Hemû şervan jî di vê aliyê de pir rehet in çunkî dizanin cihê ku tê de jin heyî bi îradeya xwe, bi baweriya xwe mutlaqa vê mutlaqa serkeftinê qezenc dike. Aslında tiştê ku li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bala mirov jî dikişîne yanî em gelekî şervanên YPJ, fermandarên YPJ jî dibînin. Tiştê herî esasî ku mirov bi wan re dibîne baweriya xwe bi xwe qezenckirin. Yanî êdî jin jî bi xwe bawer in. Ji ber ku ev jinên li hemberî DAIŞ'ê şer kirin ne tenê meseleyekê xilaskirina erdnigariyê bû. Aslında bi qasî ku çavderiyên me jî em jî dibînin bi vî şeklî rastiyekê derdikeve holê. Ê rast e, meselen wekî me anî ser ziman ev di hişmendiya civakê de Qalibên heyî çiqas dane rûxandinê, di encam de jin jî di nava vê civakê de hatiye mezinkirin. Psîkolojiya ku jin pê mezin bûye, qalibên ku di serê jin de jî hatiye avakirin li ser vê esasê bû. Yanî hidûdê te yê karkirinê heya vir e, hidûdê te yê xwendinê heya vir e, hidûdê te yê tevlîbûyîna nava civakê heya vi derê ye. Yanî di her tiştekî de sînorekî hebûye. Ê ev bi bi awayekî tebîî di jin de jî hişmendiyekî wisa didê çêkirin. Heta pir cara dibê sebebê ku jin jî ji xwe bê bawer bê, nekaribê yanî wisa wê cesaretê bidê nîşandan ku ez bikevim nav de hele ez ê bikaribim an nekaribim. Lê meselen ev ev psîkolojiya li gel jin jî hebû yanî ji xwe bê bawer bûyîn, ez nikarim, eva ne karê min e. Hişmendiyekî yê bi vî rengî hebû lê wek me anî ser ziman evaya çawa Di hişmendiya civakê de hemû ev qalibê vê zihniyeta heyî hilweşandin, rûxandin, di jin bi xwe de jî bi vî rengî bû. Yanî jinekî dema ku diçê ser erkekî an jî dema ku di di mevziyekê de şer dikê û dibînê kî dikarê dijminê xwe têk bibê, di hedefê xwe de serkeftî bê, di karê xwe de serkeftî bê, ev li gel jin bi xwe jî vê hestê didê çêkirin. Yanî bi xwe bawerbûyînê derdixînê ortê de, ketina ferqa hêza xwe derdixînê ortê de. Ha ez jî vê dikarim bikim. Ev hêza min heye, ev îradeya min heye, min çima her timî evaya wisa tepisandiye yanê min nekariye ez ez vê derbixînim holê de. Di vê aliyê de xwebawerbûyînekê didê çêkirin, bi rastî jî îradelî îradebûyînekê didê çêkirin. Nêrînên xwe êdî pir rihet dikarî îfade bikê bînê ser ziman. Nabêjê ev der hemûşkî civakekî yê giştî heye ez ê çawa rabim nêrînê xwe bînim ser ziman. Eva ne tiştekî eyb e. Eva ne tiştekî heram e. Yanî di vê mijarê de bi rastî jî di jin bi xwe de jî xwe bawerbûyînekê derxist ortê de. Di cihên ku em bêjin di pir qadên niha jin tê de kar dikin kî bi rastî jî kesayetên mînak derketin ortê de. Yanî di qada leşkerî de jî em bigirin, di qada siyasî de jî em bigirin, qada civakî de jî em bigirin, qada dîplomasiyê de jî em bigirin. Niha ê ku va xebatana û vê pêşengtiyê dike jin e yanî. Çunkî ev Di destpêkê bi parastinê ve dest pê kir, îradeyekî derxist ortê de, xwebawerbûyînekî derxist ortê de, ez hêz im, ez dikarim ez jî temsîlî xwe bikim, kes nebe berdevkê min, ez bi xwe xwe dikarim hemû aliyan de karê xwe, xebatên xwe bi xwe bidim meşandin, bi nasnameya xwe ya jinbûyînê bikaribim vê bidim meşandinê ve derket ortê de. Ji ber vê yekê. Destkeftiyên me di vê mijarê de yanê hem pratîkî li ser erdê li beramberî dijmin destkeftiyên ku me kirine hem jî wek kes bi tevlîbûyîna ku me daye çêkirinê bi xwe re ji xwe bawerbûyînekî bi rastî bê sînor da çêkirin û bi vê ev ev bûye yanê menbeekî yê hêzgirtinê jin ku bi xwe xwe êdî Bê tirs, bê bêyî ku cuda tiştekî bifikirê, bêyî ku bikeve bin dextikê de bi xwe xwe hemû xebatên xwe didê meşandinê. Niha te basa hinek guhertinên ku bi xweparastina jinan di hişmendiya mêr de çêbûye, di civakê de çêbûye anî ser ziman. Em dikarin vê jî pirs bikin aslında rûxmê vê jî mesela aliyên ku hêja hûn li hemberî wî tekoşîn dikin çi ne? Ferasetên ku hêja jî hûn pê re rû bi rû tên, hêja jî li hemberî jinan astengiya derdixin yan jî jinan qebûl nakin. Bi rastî jî em dema ku îro ji li guştî Rojhilata Navîn jî em mêze bikin û em li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî mêze bikin, em rastî pir bûyerên ku tê de jin tên kuştinê hene. Tê de jin rastî şidetê tên hene. Yan jî em bêjin bi rastî jî hîne ew ew eqliyeta ku ya zilamê serdest di di hindik malbatan de bê yan jî di hindik civakan de de bê pir zêde dijwar bê hîn di wir de rewşên trajedîk yê ku jin jiyan dikin hene. Mutleqa ez dema ku niha dibêjim ev guhartinekî da çêkirin Lê di hemû aliyan de ev guhartin hatiye çêkirinê mutleqe na. Çunkî ev guhartinekî zihniyetê hezar hezar hezaran sala ye yanê ne guhartina zihniyetekê ye ku tu bi rojekê û di duya ve bikaribê bidê guhartinê ye. Ji bo wê mijarê tekoşînê ye. Ji ber vê yekê jî yanê em bêjin rast e em îro ji wek jin taybet di Bakur Rojhilatê Sûriyê de di hemû qadên xebatê de em hene. Û pêşengtiya vê şoreşê em dikin wek jin. Kî em zaten ji bo yê dibêjin kî şoreşa Rojava bûye şoreşa jin. Di hemû qadan de em vê pêşengtiyê dikin. Lê me'elesef hîn pir mijarên ku eserên wê yê zihniyeta desthilatdarî yê ku hîne mane hene em pê re tekoşîn dikin. Yanê bi temamî di hemû aliyan de zilam, rastiya zilam ya zihniyeta serdestî ev mecal daye kî jin bikaribê di hemû qadan de bikaribê temsîliyeta xwe bike, di malbatê de bi vî rengî bikaribê di hemû aliyan de dengê jin hebe, rengê jin hebe, mutleqa lawaztiyên wê hene, evana hîn mijarên tekoşînê ne. Lê wekî giştî wexta ku mirov digirê dest, ev nekî tiştekî ji aliyê zilam de hatiye dayînê ye. Jin bedelê vê de. Di hemû qadan de jin bedelê vê de bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe, bi fedayîtiya xwe, bi fedekartiya xwe Ji qadan jin nehatin xwarê ji ji cebheyên şer jin nehatin xwarê bi rastî jî ev bi bi tekoşînan jina ev bawerî hat qezenckirin. Lê ev bû sebeb kî di di hişmendiya zilam de vê guhartinê di hemû aliyan de bidê çêkirin. Me'lesef hîn ew lewastî pir zêde ne. Pir cîhan de cihên ku zilam hezim nakin ewqas jin li pêş bin hene. Niha pir caran evaya rastî me jî tê. Bi rastî cihên ku hez dikin Desthilatdariya xwe zêdetir li wi derê hakîm bikin hene. Ev ji bo me mijarên tekoşînê ne. Cihên ku em bêjin di qadê siyasî de dibe, di qadê leşkerî de dibe, di qadê dîplomasiyê de dibe, di rastî bi genel di nava civaka me de dibe. Hema wisa di hemû aliyan de hatiye qebûlkirinê jin e, baweriya me pê heye, pişta min pê rast e dikare her tiştekî bike. An jî Bi mantiqekî ew jî însan e, wek min e, tiştekî wê ji min kêm nîne. Me kariye em vê di hemû aliyan de bidin guhartinê? Na, hîn lewastî hene di vê mijarê de. Çunkî pir nêzîkatiyên bi vî rengî yê ku xwe rû didin hene. Pir pratîkên ku derdikevin îro alanên em tê de jiyan dikin bîle. Yanî rewşa ku jin rastê jî tê bi rastî vê yekê îspat dike kî ev ji bo me hîn mijarên tekoşînê ne yanî guhartina zihniyetekê. Hezarên sala ne mijarê deh salayê bi şoreşekê ve em bikaribin bidin guhartinê. Lê di wê aliyê de tekoşînekî yê dijwar dimeşe yanî bi taybet hem li beramberî kesayeta jin ya zeîf ya ku di xwe bêbawerbûyînê de di gelenek seltiya xwe de îsrar dike hem jî li beramberî zihniyeta desthilatdar yê zilam yê ku dixwaze egementiya xwe Desthilatdariya xwe di hemû qadan de bixwaz bê îsrar bike, li beramberî vê jî tekoşînekî yê dijwar tê meşandinê. Niha rewşa Sûriyeyê hinekî aloziyên xwe û rewşên ku diqewimin dikeve rojeva cîhanê. Li ser ragihandinê jî pir zêde diteyise. Em dibînin di sedsala 21 de qirkirina ku jinên Êzîdî pê re rû bi rû man. Di neh mehên dawî de li peravên Sûriyê li hemberî jinên Elewî, li Siweydayê li hemberî jinên Durzî berdewam dikin. Jin rojane bi destdirêjiyê re rû bi rû tên. Heta di vê demê de mesela gelek nûçeyên bi vî şeklê jî teyîsin jinên ku aqûbeta wan nediyar e. Di rojên dawî de her wiha li di navbera riya di navbera Dêrefir û Helebê jin hatin revandin. Ev bûyer jî dîsa ketin rojeva ragihandinê. Me jî van şopan di rewşekî atmosferekî bi vî şeklê ya Sûriyeyê de xweparastina ji bo jinan wekî mijareke nebe nabe ye ev derdikeve holê. Hûn ji vê yekê tînin ser ziman. Li hemberî vî lazim e çi bê kirin di hêla jinan de? Bi rastî jî yanê di nêrînê min de eger em ji bo Colanî û hemû cemaeta derdorê wî re em bêjin hikûmeteke temsîlî gelê Sûriyê dike wê şaştiyekî pir mezin be. Çunkî yanê bi rastî jî xelfiyeta wan û dîroka wan û hebûyîna wan wekî Cebhet Nusra bi salan û bûyîna Heyet Tehrîr Şam û roja îro jî ji xwe re bêjin hikûmeta nû ya Sûriyê bi rastî cihê nakokiyan e. Yanî eger em vê na pir cara di ragihandinê de jî ev mijar tê nîqaşkirin. Hikûmeta Sûriyê û Ehmed Şerî û wekî ku hemû qadan de ji xwe re wezaretên xwe çêkirine lê bi rastî Mutleqa hatina vê cemaetê li ser hukum cihê metirsiyê ji bo hemû Sûriyê bi taybet ji bo jina. Lê di rastiyê de jî yanê di esas de siyasetekî çawa jî tê tê meşandinê xuya dike yanê. Ne mumkîn e cemaetekî cîhadîst yê ku bi fikrên îxwancî û li ser esasê Mafê tu kesî ne netew, ne kêm netew û ne mafê tu kesekî dîtir qebûl bike bikaribê temsîliyetekî di gelê Sûriyê re bike. Ji bo wê yanê hanî. Colanî wê bikaribê bibê hikûmetekî temsîla Sûriyê dike, bi nêrînê min pir zêde wê tiştekî rast nebe, wê heqsiziyekî bê ji bo hemû netewên di Sûriyê de, ji bo hemû gelê Sûriyê. Ez dema vê dibêjim ez tenê ji bo kesimên Elewî û an Durzî an jî Bakur Rojhilatê Sûriyê nabêjim. Îroj pir yanê fe'lên ê faîlî mechûlî ku di Helebê de tên çêkirinê hene, di Şamê de tên çêkirinê hene, di Humsê de çêdibin hene, di Der'ayê de çêdibin hene. Evana pir zêde dernakevin ser raya giştî, nabin mijarên yanê îlam ji ber ku veşartîne pir zêde nikarê vana derbixînê ortê de. Lê ev derbarê em bi xwe jî meselen wek wek mislimanên vî welatî de jiyan dikin. Bi bi nasnameya xwe ya mislimantî, ya sunnîbûyîn, ya jinbûyîn em em di vê welatê de jiyan dikin. Tu tiştekî vê hikûmetê yê ku temsîliyeta hemû netewên di Sûriyê de bike nîne, hemû gelên Sûriyê bike nîne. Ji bo wê heqsiziyekê bê ji bo gelê Sûriyê. Çunkî Sûriye bi xwe cihê mozayîkê gelan e. Bi rastî jî di aliyê netewbûyînê de jî, di aliyê mezhebbûyînê de jî yanê cihekî bi vî rengî ye ku bi rastî jî pir yanê bi hezarên sala va însanana bi hev re jiyan kirine, cîrantî kirine. Tu îroj biçe bikeve nava Hesekê de tu vê ferq û cudayiyê di navberî yek ereb e yek kurd e tu nabînê. Eva sunnî ye, eva êzîdî ye tu nabînê, eva elewî ye, eva nizanim sunnî ye tu nabînê. Di pir bajarên me de yanê rastiyekî gel ê bi vî rengî jiyan dike heye. Eger kî tu îroj bêjê kî eva sunnî ye cuda, eva nizanim kurd e, eva nizanim durzî ye, eva nizanim elewî ye, em vê cudahbûyînê bixin tê de em destpêkê heqsiztiyekê ji bo kesimên me, gelê me yê sunnî em vê heqsiztiyê dikin. Çunkî bi salan e va însanan e bi hevdu re jiyan kirine, mêvanperwertiya hev kirine, wek malbat bi hev re jiyan kirine mezin bûne yanê. Û hemû netewên dîtir jî bi vî rengî yanî ev dibe heqsiziyekî ji bo çand û exlaq û bi rastî adet û teqalîdên vî gelî dibe dibe heqsiziyekê. Ji ber wê yekê yanî niha meselen wek netew eger nêzîkatiya Colanî bi vî rengî bê û û cemaeta ku niha pê re mutleqa li beramberî jin jî bi rastî yanî Em bi xwe bi salan e em em yek ji ji yek kesên ku di nava vê Sûriyê de em mezin bûne. Me me tu carî rastiyekê bi vî rengî ku bi dijwartiya aniha Sûriye jiyan dike me nedît yanê. Ne di aliyê paşverotiyê de, ne di aliyê zihniyet temsîlkirinê ku heyî de. Bi rastî jî gelê Sûriyê gelekî mutewazî ye, gelekî mutewadi e yanê. Li ser jiyanekî wisa Mutewazî hemû gel bi hevdu re jiyan dikin hene. Wekî ku her kes mirovê hevdu ye jiyan dike. Yanî rastîkî gelê Sûriyê bi vî rengî heye. Gelekî mutewadi e di hemû aliyê xwe de. Û wek nêzîkatiyê li beramberî jin jî bi rastî jî astekî yê hurmetdayînê heye. Lê roja îroj em bi vê cemaetê re dibînin bi rastî jî yanê Belkî beriya du roja derxistin hevjîna Colanî wekî ku îşte çûye şehade girtî û em girîngî didin mafê xwendinê. Te girîngî da mafê xwendinê de te nekarî vê jinê bixê îrade temsîliyetekî ku tu ji xwe re dibêjî hikûmet temsîliyetekî vê bikê. Wê demê ev şehade girtin çi qîmetê wê heye yanî tu ji bo çi digirê? Yan jî di welatê te de her derê şer e, her derê qiyamet e, gelê Sûriyê rehet jiyan nake. Ne rehet e gelê Sûriyê, hemû li ser esabê xwe jiyan dikin. Tu ra dibê diçê vê hefleyê, vê hefleyê. Ya wê demê kanî ew wekî kesekî tu xwe alternatîf, bedîlê Esed dibînê kî tu temsîlî vê gelê Sûriyê bikî. Ka ev temsîlkirin, ka ev hîskirina gelê xwe? Pir zêde xuya nake yanê di vê aliyê de. Ji bo wê meselen wek jin jî yanê ji ji cemaetekî bi vî rengî cîhadîst hêvîkirin kî Wê bikaribê qîmet bidê jin, wê bikaribê hebûyînekî yê jin îtîraf bike. Bi nêrînê min de mustehîl e, yanê wek zihniyeta ku niha heyî. Lê wê ew vê mafê bidê na ne mumkîn e. Tabî evaya gerek dike kî tu bi xwe ji bo ku tu mafê xwe qezenç bikî tu tekoşîn bikî. Me wek Bakur Rojhilatê Sûriyê jî wek YPJ jî û wek hemû qadên dîtir de jî yê ku jin cihê xwe digirin, me bi xwe mafê xwe qezenç kir. Ji bo wê di Sûriya îroj de rewşa ku tê jiyankirin bi rastî mexdûrê herî zêde ê vê şerê jî jin in. Bi sedan jinên Durzî hatin revandinê. Eva îhsaiya wê resmî derket ortê de heye. Eva wek wek elenî tiştê hatin îfadekirinê hene. Çunkî civaka me. Muhafazakar e di aliyê namûsê de. Eger ez ez jî bêjim keçika min reviyaye an jina min hatiye revandin an tiştekî dîtir bûye, wekî ku lekeyekî ji bo wê malbatê tê dîtin heye, ji bo wê pir bûyerên ku çêdibin û aşkere nabin hene di raya giştî de. Rewşa jinên elewî wek gel jî, wek netew jî û wek jin jî bi rastî jî jin yanê rewşekî ku Yanî êdî tê de yanî zindiyê lê di esasê xwe de wek miriyan jiyan dikin. Ketiye rewşekî bi vî rengî. Di hemû bajarên me yên dîtir de çi dengekî yê jin heye, çi rengekî yê jin heye. Qal dikî em lê mêze bikin destpêka şoreşa Sûriyê jî yê ku li beramberî rejîma Be'es rabû pêşengtî kirin di hemû serhildanan de jin bûn. Pir jinên hunermend, pir jinên sanatçî, pir jinên ku em bêjin xwendekar, pir jinên yanî museqefînên ku derketin pêşengtiya vê şoreşê kirin. Daweya azadiyê kirin li beramberî sîstema Be'siyê ku hebû. Lê îro cihê van kanî em dibêjin şoreş. Em nabêjin. Yê ku îro hatine ser hukum dibêjin kî şoreş ava bû. Di vê şoreşê de ewqas qurbanî jin hatin dîtin. Di hepsên ku îroj li ser wê de Ev cemaet ewqas teserruf dike, dibêje kî rejîma Esed ewqas îşkence kir di va hepsana de, Saydnaya û benzerî wê de. Ewqas jin di vir de hatin kuştinê. Kanî mafê van, va însanana berxwedanî kirin, va însanana fedekartî kirin, di asta ku tê de canê xwe bîle bedel dan hebûn, zarokê xwe dan. Ema meselen temsîliyeta van li ku derê heye? Temsîliyetekî vê nîne. Meselen di vê mijarê de ji bo wê jî, ji bo ku em wek jin jî bi giştî di nava Sûriyê de em bikaribin vê zihniyetê têk bibin, em bikaribin bi rastî jî karekî zehmet e wisa hesan nîne yanê zihniyetekî bi vî rengî ewqas cîhadîst dayîna guhartin ne ne tiştekî hesan e. Lê em wek jin di vê de ji xwe bawer in. Bi hişmendiya xwe. bi pirrenglîbûyîna xwe, bi rêbazên xwe yên dewlemend, bi hêza xwe ya tekoşînkirinê, bi zanebûyîna xwe, em di vê de bawer in kî em ê bikaribin vê zihniyetê bidin guhartin. Lê ji bo ku em bikaribin vê jî bikin, îro ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Îro li Şamê jî, li Der'ayê jî, li Humsê jî, li Dêrezorê jî, li Ezazê jî, li Cerablosê jî, li hemû bajaran de, hemû cihên ku jin tê de heyî, pêwîstiyê me bi rêxistinbûyînekê heye. Ku em vê tiştê ku li ser me tê feridkirin û hebûyîna me wekî cins, wek wek heta îrade, wek nasname qebûl nake, em bi hev re ortax bikaribin vê tekoşînê, em xwe rêxistin bikin, bikaribin li beramberî vê zihniyetê em bikaribin têk bibin. Wele ji derveyî vê bi vê zihniyetê re meşandin wê cardî bi rastî jî em ê bizîvirin esra cahîliyetê. Çawa rewşa jin di wir de wisa bû wê îro jî tiştê tê faridkirin li ser jin ev e. Bê me'elesef eger em xwe rêxistin nekin, em hemû jin di Sûriyê de nebin xwedî rêxistinbûyînikê û em nebin hêzik em ê nekaribin beramberî vê tekoşîn bikin yanê vê zihniyetê. We jî behsa rewşa ku jin li Sûriyeyê di nav de jiyan dikin ji Cerablusê heyanê Îdlib û Şam û Heleb û her wekî din seranserê Sûriyeyê jin di rewşekî bi çi rengî de ne we baştir anî ser ziman. Niha ez vî meraq dikim acaba li van hereman gelo jin bi we re dikevin nav pêwendiyê yan weke di bin sîwana YPJ'ê de be yan jî rêxistinbûnekî modelekî mîna YPJ daxwazê xwe rêxistinkirinê heye nîne? Bi rastî jî ji bo vê mijarê erê yanê ne tenên alanên ku em bêjin tê de êrîş hatin çêkirinê yanê em bêjin wek beravê milê sahêl an jî milê durziyan êrîş hatin çêkirin. Ji derveyî wê jî yanê aliyên me gotiye yanê bi rastî jî gelê me yê Sûriyê ne gelekî nezan e, gelekî rewşenbîr e yanê xwedî dîrokekî kevnar e. û jin jî di aliyê hezkirina zanebûyînê di nav Sûriyê de bi rastî jî wisa yanê mesen em mêze bikin hemû cemaetên Sûriyê bîle qismê zêde yê ku dixwînê jin in yanê meraqekî hezkirinekî ji bo wî zanebûyînê heye. Ji ber vê yekê rewşa ku tê meşandin her kes di ferqa wê de ye. Ji ber wê me anî ser ziman yanê gelê Sûriyê nerehet e bi taybet jin daha zêdetir nerehet in, di nava tirsikê de jiyan dikin. Û ne tenê li li aliyê sahîl û durziyan, pir jinên sunî jî ê ku bi me re di nava pêwendiyê de ne hene yanê dixwazin di vê pêvajoyê de yanê ew jî serê xwe ra bikin, tekoşînekê bidin meşandin. Êdî her kesekî li asta ku tê de hêza wan têrê dike an jî li gorî hindik îtarên mehdûd belkî li gorî wê wisa dixwazin tekoşînekê xwe bidin meşandin. Hewldanên bi vî rengî hene. Yê ku dixwazin ji tecrûbeyên me. Yan jî ji rêxistinbûyîna me fayde bigirin û li gorî wê jî xwe rêxistin bikin hene. Bi taybet meselen piştî êrîşê ku li Suweyda hat çêkirin, di vê mijarê de taleb pir zêde bûn. Yanî em em jî wek jin bixwazibin xwe rêxistin bikin, em çi rengî dikarin xwe rêxistin bikin? We we çawa dest pê kir? Ji aliyê çunkî civaka me ya Durziya jî hindikî muhafazakar e bi rastî jî. Yanî Tiştê ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye çêkirin mutleqa piştî tekoşînê salan hatin çêkirin kî gel jî qebûl kir. Niha îro li Swêde jî bi vî rengî. Bi rastî jî meselen di Swêde de jî di esnayê şer de jî pir jinên xwedî rihên fedayî derketin. Pir jinên ku bi xwe xwe parastina mala xwe kirin hebûn heta asta şehadetê çûn. Jinên ku bi dengê xwe bi bangawaziyê xwe Rola xwe lîstin di nava şer de û hêştin ku ew civak yanê dest ji xwe parastinê bernede hebûn. Ji bo wê meselen di vê aliyê de em vê ji rastiya xwe wek jinên YPJ'ê qut nagirin dest. Yanê mutleqa eva îlhamekî ji ji YPJ'ê girtin û li gorî wê bi vê bi vê hestê ve wisa nêzîkatiyê kî rihekî yê welatparêztiyê di jin de daha zêdetir xurt e. Girêdanbûyîna ya xwe ya axê, girêdanbûyîna xwe yê mala xwe, girêdanbûyîna xwe ya welatê xwe daha zêdetir e. Ê hene di vê aliyê de hewldanên jina ê ku bixwazibin ji tecrûbeyên me îstîfade bigirin û rêbazê me ê rêxistinbûyînê bi çi rengiyê bixwazibin fêr bibin li gorî wê xwe rêxistin bikin hene. Li ser wê esasê jî tewcîhatên lazim ji bo wana tê dayînê yanê ku çawa bikaribin xwe rêxistin bikin û em wek jin jî yanê em Wek YPJ taybet meselen em ne tenê hêza parastina jinên Kurd in an sînorê me ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Em xwe bedîlên di nava hemû Sûriyê de temsîliyeta me ya hemû jinên Sûrî heye yanî bi hemû netewê xwe bi hemû mezhebê xwe. Yanî di vê aliyê de em bi xwe jî xwe wek hêzekî bi vî rengî dibînin û li gorî vê kar û xebatên xwe didin meşandinê yanî di hemû bajarên Sûriyê de. Çunkî Ev yekî me yê bi vî rengî nîne. Wek artêş, wek hêz, wek rêxistinbûyîn, wek heykeliyeta me ya heyî, kar û xebatên me, rast e îro di Sumûtê Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi çav xuya ye pir zêde tê meşandin, lê em li her derê Sûriyê ne, yanî em hêzekî parastinê yê hemû jinên Sûriyê ne. Û em wek hêz jî ne tenê Sûriyê, em xwe bedîlê vê yekê dibînin. Yanî em modelekî nû yê artêşbûyîna jin di hemû Rojhilata Navîn de bedîlê artêşbûyîna bi zihniyeta zilam yê ku heyî tenê dikujê, talan dike, xira dike ve em dibînin yanî. Sûriye bi giştî û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev salekê wisa aloziyekê, tevliheviyekê û di vê pêvajoya dawiyê de hinek danûstandinên bi Rêveberiya Demkî ya Şamê re pêk tên. Niha xala esasî ya ku tê nîqaşkirin jî îşte entegrasyona Qasede di bin sîwana artêşa Sûrî ya giştî de ye. Ama entegrasyon çi ye? Tiştê ku heye yanî bibe yek. Pekî wek YPJ hûn ê bikaribin bi vê feraseta ku yanî bi feraseta cîhadî êrişî jinan dike, jinan qetil dike, jinan dikuje û aqûbeta gelek jinan jî wenda dike, ji holê radike. Hûn ê çawa entegreyî vê sîstemê bibin? Bi rastî jî ji bo entegrasyonê ev demekî heme nêzî salekê dibe. Ev piştî çûyîna Şamê ji aliyê heval Mazlûm ve û Ehmed Şer'a ve îmzeyê ku hatiye çêkirin di rojeva me de ye û li ser wê esasê heyetên ku hatin avakirin her daîmî biçin hevdîtinan û li ser vê esasê nîqaşekî bê çêkirin. Bi rastî jî yanê wek giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê ji esnaya ku hukma Be'es hebû jî heyanî roja îroj em her timî bi vê tên tuhmetkirin. Em perçe dikin, em Sûriyê perçe dikin, em naxwazin yekbûyîna Sûriyê. Em her timî rastî vê tuhmetê hatine yanê. Lê her daîmî hewldanê me di vê aliyê de hebûye kî bi îtîbar Şam paytext e, kesên li wir temsîlî hikûmetê dikin, em bi wan re gerek di nav hevdîtinê de bin kî em mafê xwe bidin qebûlkirinê, hebûyîna xwe bidin qebûlkirinê û li ser wê esasê em bikaribin îtîfaqîyetekê çêbikin. Lê me'elesef Ne hikûmeta Be'es ev kir, ne di roja me ya îroj de cemaeta Colanî ya ku heye vê qebûl dike. Û bi rastî jî yanî ew encam diyar e aslında em pir zêde dûr neçin. Rejîma Be'esî ku nekarî xwe demokratîk bike rastî têkçûyînê hat. Nekarî xwe demokratîk bike ji bo wê tune bû çû yanî. Bi hezaran eskerê wan hebûn. Bi salan bû di hemû saziyên xwe de xwe bi cîh kiribû. Zêhniyetik yê be'sbûyînê yê erubbûyînê pêş xistibû yanî. Ema ji ber ku nekaribî xwe demokratîk bike, demokratîk bike tune bû çû. Û ev di roja me ya îroj de ji bo hemû welatan jî wisa ye. Rewşa ku îroj dinya tê re derbas dibe ne wekî sed salên derbasbûyî, ne wek deh salên berê jî. Ev guhartinên ku tên çêkirin, welatên ku nekaribin xwe bi vê guhartinê re bikin yek, mutleqe wê rastî tunebûyînê bên çêkirin. Niha ji bo vê îtîfaqiyetê ku hatiye çêkirin jî, yanê mesele di vir de tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê nîne, mesele tenê gelê Kurd nîne. Yek ji mafên tebîî ê gelê Kurd e ku mafê xwe bixwaze ye. Ev ev mafekî yê tebîî yê gelê Kurd e, çunkî bi salan e her timî li ser wan siyaseta tunekirinê û îmhakirinê hatiye meşandinê. Ev siyaset encam negirt. Ji bo yê mafekî tebîî yê ê vî gelî ku hebûyîna xwe biparêzê ye. Bikaribê temsîliyeta xwe di vê hikûmetê de bibînê ye. Bikaribê bi zimanê xwe bixwînê. Bikaribê bi çandê xwe jiyan bike. Yanî eva ne tiştekî ku tehdîdeke ji bo kî were ser hukm bê meşandinê ye. Ji bo wê mesele ne tenê yanî ji bo gelê Kurd, ji bo hemû netewên dîtir jî ku di Sûriyê de heye. Yanî êdî sîstemekî cumhuriyetekî erebî û sûrî tenê nabe yanî. Tê vê bixe Cumhuriyeta Sûrî temsîliyeta hemû netewên Sûriyê bike. Tê vê bike Cumhuriyeta Sûrî ku hemû gel xwe di nava sîstema te de bibîne ye. Tu vê neke kesekî ku tabiî te bibê nîne. Bi zorê jî bi zorê jî hukm nayên meşandinê. Mutlaqa dîrokê de xuya ye her timî li beramberî hukmên bi vî rengî înqîlab çêbûne yanê. Ne ji derve de ne ji hundir de gel te qebûl nake. Wek jin jî yanê meselen ev demeke ji bo entegrasyona Qasadê Ji bo artêşa Sûrî bê çêkirinê kî bi rastî jî yanê mirov vê difikire heykeliyetêkî aniha di nava Sûriyê de yê artêşê heye ji bo ku tu dem cî vê bibe ye heykeliyetêkî wisa nîne meelesef. Yanê di vê aliyê de em gerek dikin di ku waqeî nêzîk bibin. Wezîr derketine, Wezareta Parastinê derketiye, nizanim li her alanê de hêza ewlekariya giştî hatiye ber çavê xuyaye, piçkî hêzekî rêxistin kiriye. Ema artêş nîne, em ê dem cî çi artêşê bibin? Em ê dem cî çeteyên Tirka bibin yê ku roja îroj ew bi xwe vê hikûmetê vê artêşê qebûl nake bibin? Kî hemû li ser wan îspat hene kî vana çete ne yanê. Vana kujer in, vana îsabet in yanê. Yan jî artêşa ku îroj ev ji xwe re dibêje em hene û hemû jî hindik kesên ku bi navê Emin Am hene û bi rastî jî kiryarên ku hatin kirinê û îsbatên ku heyî diyar bûn yanê em ê çawa demcî vê artêşê bibin? Û di vê demê dawiyê nasname ji wan re tê dayîn, nasnameya Sûriyê ji wan re tê dayîn ku weke kesên ji Sûriyê bên nîşandan. Zaten nîvê van kesana bi xwe ne xelkê Sûriyê ne yanê. Yekî eskerekî ku ne axa xwe be, ne gelê xwe be, wê bi çi hestê ve bikaribê xizmetê bike? Ne mumkîn e xizmetê bike. Ev kesên ku bi vî rengî hemû kujer in, hemû mujrim in ji we welatana hatine vi derê bin navê cîhadîstbûyînê de, bin navê îslamiyetê de, kî îslamiyet jî xira kirin vana, bin bin vê navê de wê çi vî gelî biparêzin? Yanê tu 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 gelê xwe nabînê, tu axê xwe nabînê, tê çawa biparêzê? Ji derveyî êrîş û talanê tiştekî ku derdikeve ortê de nîne. Wek YPJ jî yanî em xwesertiya xwe niha di nava Qesedê de jî em bi vî rengî ne. Em bi hemû tiştê xwe ve nîzam daxiliya me wek YPJ heye. Sîstema me, tenzîma me wek YPJ heye. Em bi hemû tiştê xwe ve ne tenê girêdayî Qesedê ne, xweserbûyînekî me heye. Îroj eger Qesede demcî artêşa Sûriyê jî bibe, Wê xwesertiya me her wek xwe bimîne. Ji bo me saheyekî bi vî rengî tê vekirin kî em di hemû Sûriyê de bikaribin bi rastî jî artêşa xwe mezin bikin. Bikaribin jinan rêxistin bikin. Bikaribin hişmendiya xwe parastinê di hemû jinan de pêş bixînin. Lê di aliyê ku em ê wek jin bi zihniyetekî bi vî rengî re bibin yek û qebûl bikin ne mumkîn e. Yanê ne ne em vê qebûl dikin, ne wek YPJ giştî em vê qebûl dikin, ne wek hemû jinên ku bûne xwedî îrade û ji vê zihniyetê zerar dîtine, bikaribin vê zihniyetê qebûl bikin. Ma beriya vê zihniyeta ku niha Colanî temsîlê dike DAIŞ bû yanê. Li beramberî vê me şer kir, me bi dehan hevalê xwe şehîd dan, me bi dehan fermandarê xwe şehîd dan. Em vê bikin em destpêkê heqsistiyekê li beramberî şehîdên xwe em dikin. Em vê bikin em em fedekartî û keda ku me daye em li vê heqsistî dikin. Yanî ji bo wê. Demicbûyîna me an qebûlbûyîna me ji vê sîstemê de wek heyî em ê qebûl bikin ne mumkîn e. Em vê qebûl nakin yanî. Wê xwesertiya me her hebe. Lê em ê ji xwe re qadên yê tekuşînê pir zêde bikin. Em ê ji bo xwe qadên parastinê û rêxistinê pir zêde bikin. Li ser vê esasê em ê bixwazibin vê zîhniyeta heyî biguherînin. Nehatin guhartinê jî bedîl zehf in yanî. Herî dawî ez vê pirs bikim, niha em di siyemîn salvegera Şoreşa Jin Jiyan Azadî ya ku li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dest pê kir bûn. Belê koka Jin Jiyan Azadî, têkoşîna Jin Jiyan Azadî ku weke dirûşmekê jê bilind bû, Şoreşa Jinan ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku YPJ pêşengiya wî kir 14 sal berê bi têkoşîn û berxwedaniya xwe ya li hemberî DAIŞ'ê. Aslında ev dirûşm ji wir deng veda û bi serhildanên ku li Rojhilat û Îranê jî çêbûn êdî sînorên dinyayê, sînorên welatan derbas kir û li seranserê cîhanê deng veda. Niha bi feraseta xweparastinê ya ku di bin formûla efsûnî ya jin, jiyan, azadî de dibe yek. Jinên cîhanê bi rastî jî çawa dikarin weke netewekê bên gel hevdu û tora xwe yê hevpar ya têkoşînê ava bikin? Bi rastî jî eger ku yanê mirov jin wek netewekî herî zêdetir li beramberî sîstema desthilatdariyê hatiye pelçiqandinê mirov dikare bi nav bike. Û bi rastî jî yanê bi şîara Jin Jiyan Azadî yê ku destpêkê ji aliyê Rêber Apo ve hat bilêvkirinê û li ser vê esasê bi wek felsefa hemû jinan Pêla wê belkî em bêjin yanê bi rastî meselen di şoreşa Rojava re bi pêşengtiya jin ve deng veda li hemû cîhanê. Bi taybet di esnayê tunekirina DAIŞ de dengê xwe li hemû cîhanê veda. Lê bi bi serhildana ku li Rojhilatê Kurdistanê ve hatiye destpêkirin bi rastî jî yanê mirov hîsekî wisa jiyan dikir yanê. Tu çawa jinikî dikarê bibê masdarekî yê hêz ku hemû jinan pey xwe de bixê wek pêlikê û li hemû derê, hemû aliyên dinyayê bikaribê bigihîjînê hevdu. Li ser esasê yek dirûşmayê, ew jî jin jiyan azadî. Di vir de aslında hêza jin çiqas derdikeve ortê de kî bi rastî jî yanê ji bo me cihê hêzgirtinê bû. Cihê moralgirtinê bû. Bi pêlekî bi vî rengî rabûyînê de mirov didît kî êdî hêza jin di nav civakê de, di nav welatan de eger kî bixwazibê û rêxistinkirî bê, çiqas mesafetên cografîk hebin zêde bin di nav wan de jî bila hebin. Zimanê wan çi dibê bila bibê, rengê wan çi dibê bila bibê, bîr û baweriya wan çi dibê bila bibê, ema eger kî jin bê Demekî dikarê bibe yek yanê. Bi rastî meselen ew yekbûyîn, ew hêz di di hemû cîhanên de hemû jin anîn gel hevdu. Ez bawer im wekî ku îroz ez îroj wek jinekî kurd vê hîsê jiyan dikim, jinekî ereb jî xwe di nav vê serhildanê dît. Jinekî emêrkî jî xwe dît, jinekî fransî jî xwe dît, jinekî nêrwêcî jî xwe dît, jinekî mesrî jî xwe dît, yek yemenî jî xwe dît. Hemû jinan xwe tê de dîtin yanê û bi hemû bi hemû Baweriyên xwe jî yanî bêyî ku vê ferq û cudahiyê bixin yê de. Ev îşte hêza jin, hestên jin çiqasa bi rastî jî meselen nêzî hev e û çiqasa dikarê wisa yanî rastiya wan î jiyanê yî ku jiyan kirine çiqasa meselen bi dirûşmeyekê dikarê îfadeya wan bike hemû bînê gel hevdu derxist ortê de. Ji ber vê yekê meselen Mutleqa ev gerek dike belkî salvegera siyemîn ya Şoreşa Jin Jiyan Azadiya li Rojhilatê Kurdistanê pêşengtiya Jîna Emînî ve dest pê kir. Bi vê munesebetê em wê bi bîr tînin. Hemû jinên ku bi rastî jî bi vê rihê, bi vê serhildanê rastî îşkencê hatin, rastî girtinê hatin, gihîştin asta şehadetê, em wan bi bîr tînin û mutleqa Tekoşîna wan, bedeldayîna wan heyanî ku bigihîje serkeftinê mutleqa em ê xwe berpirsyar dibînin kî em vê erka wan dest pê kiriye em bikaribin temam bikin wê hewldanê me li ser vê esasê bê û li ser vê esasê jî bi rastî jî îroj em wek Bakur Rojhilatê Sûriyê taybet wek YPJ em xwediyê wê şansê ne kî em di aliyê leşkerî de jî bikaribin bibin hêzên parastina hemû jinên cîhanê. Em em di xwe de vê hêzê dibînin, em di xwe de vê zanebûyînê dibînin. Em xwediyê vê hêza rêxistinkirî ne ki em bikaribin vê bikin û em di wê baweriyê de ne yanê bi tekoşîna xwe, bi hebûyîna xwe, bi destkeftiyên xwe mutlaqa bedeldayînê vê pir giran bûn, pir bi êş bûn. Lê em wisa fêr bûne ki êş her timî me mezin bikin, her timî me rêxistina me daha xurttir bikin. Em di vê baweriyê de ne ki em ê bikaribin Vê tekoşînê di hundir Sûriyê de hemûyî, di hundir Rojhilata Navîn de, di hemû cîhanê de bikaribin temsîliyeta jinekî ya azadîxwaz yê xwedî îrade bi nasnameyê xwe di hemû qadan de hebe em bikaribin temsîliyeta vê bikin. Em xwediyê wê baweriyê ne, xwedî wê îdiayê ne kî em bi vî rengî bikaribin bibin hêzekî yanî merceiyetê her jinekî. Yê parastinê bê yanî di hemû aliyên xwe de em xwe bi vî rengî dibînin û mutlaqa vê mutlaqa tekoşîna me jî wê li ser esasê qezenckirina vê destkeftiyana bikaribê bigihîjê azadiyê bi encam bibê bê. Em spas dikin ji bo bersivên ku we ji me re da û ji ber ku we qebûl kir beşdarî hevpeyvîna me bû. Spas xweş. Temaşevanên hêja bi yek ji fermandarên YPJ Sariya Efrîn re me li ser xweparastinê nîqaş kir. Gelek nîqaşekî dewlemend jî bû. Li vê derê em gihîştin dawiya hevpeyvîna xwe. Bimînin nav xêr û xweşiyê de.